Zebûra yonzda. Serwêrê sazbenda ra, Zebûra Dawid. Min xwe daye bin siya Xudan. Hûn ça min re dibêjin, mîna çivîka bifire here çiyayê dixwe. Vaye neheqa kevan saz kirine û tîrê dixwe jî kişandine ku teriyê de bavêjine yê dilê rast. Gava binge wêran be, îdî yê rast wê çi bike? Xudan paristgeha xwe ye pîroz daye. Kursiya Xudan li ezmên e. Çavê wî her kesî dibîne, bijangê wî benî Adem dicêribîne. Xudan rasta dicêribîne, lê dijene nepak û yê zulmê hez dike. Wê ser nepaka şelê agir û kirkûtê bibarîne. Bayê germî şewatê jî para kasa wan bikeve. Çimkî Xudan rast e, rastiyê hez dike û yê rast wê nûr nedera wî bibîne.